Belê temaşevanên hêja wekî ku her kesî bihîst niha rewş li ser erdê bi çi rengî ye, li wê derê çi diqewime, nûçe li dû hev derdikevin di derheqê evê rewşê de wekî ku me got çi biqewime, kîjan keliyê demê bi awayekî rasterast bi we re bi parve bikin. Derheqê vê mijarê de jî îro Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed behsa van êrîşên çeteyan ên li Meskenê û Dêrhafirê kir û destnîşan kir hikûmeta demkî lihevkirin bin pê kir. Lihevkirin ne bi vî awayî bû. Lihevkirin ew bû ku şervan ji Dêrhafir û Meskenê derkevin û bi vî awayî pêk were. Lê belê wan çeteyan ev yek bin pê kir. Îlham Ehmed got ku ew ji sorkirina li hemberî Qesedê bi temamî hikûmeta Şamê berpirsyar dibînin. Îlham Ehmed da zanîn ku Qesedê doh qebûl kiribû ku hêzên xwe ji deverên rojavayî Feratê ku bajarokên Dêrhafir û Meskenê jî di nav de ne vekişîne. Lê hêzên girêdayî Rêveberiya Şamê bi awayekî vekirî ev lihevkirin binpê kir. Her wiha da zanîn ku ji ber vê li Meskenê di navbera her du aliyan de pevçûnên dijwar hene. Îlham Ehmed dibêje ku em ji van binpêkirinan û sorkirinên li hemberî Hêzên Sûriya Demokratîk bi temamî Şamê berpirsyar dibînin.